Heval em diçin çalakî ser wê esasî em giştî hevala li serkeftin dixwazin em dibêjin jin jiyan azad e. Navê min Gulistan Mihemed Hesen e. Ez ji gundî Bosfîtê me û manê bû rêxistinê min keçikê xwe tev rêxistinê kirin ji bo ser felsefê Serok Apo û şehîda û şeref namûsê bangor bûm bi şerê Efrîn rora YPG û min xwest keçikê min tevê bin û keçikê min min bi destê xwe yanî min tevê rêxistinê kir. Navê min Mistefa ye. Ez bavê Şervîn û Canda me. Bandorê bîdayê berê şehîd Egîd hebû, şehîd Mezlûm hebû, yanî bandorê wan da me dûr e. Mesela birayê min jî tevle hevala bû di 99 de. Di 92 de şehîd ket, yanî bandorê wana jî da ser me. Û berdî wê şûn de de dîsa em karî rêxistinê me dikir. Û piştî wê şûn de dima şerê Efrînê dest pê bû. Şerê Efrînê de jî yanî bandora me kir me bû. Yani me zilmete dî hemberê van dijmin dagirkerê Tirkiyê. Û em derketin zaten hatin Şehba em koçber bûn. Heta yani wekî dibê mesela her yekî keçikê xwe tevê partî nekirî, tevla rêxistinê nekir. Ez dixwazim yani banga min ji giya re ê keçikê xwe henî û bilexesî keçikê xwe pir mesela em nêgo 5 keçik in ez dixwazim gî tevla rêxistinê bin. Karî YPC kevin, karî şeref û namûsê kevin. Û banga min her yek bava re û dayika re heye. Ez dixwazim her kes keçikê xwe tevla karî YPG bike. Karî serkeftinê ye. Banga me jî ji bo Efrînê ye. Em hem Efrînê xwe vegerînin. Navê min Candan Çiya ye, ez ji Efrînê me. Sala tevlê min 2023 û ez bi serokatî û şehîda û bi xwişkê xwe bandor bûm tevlê bûme. Ji ber ku demê xwişkê min tevlê nava YPC'ê bû, bi rastî yanê pir min zehmet bû. Yanê min çetin bû yanê çû yanê tevlê rêxistinê bû. Demê ku dihat dihate malê pir min re nîqaş dikir ser YPC nava YPC de çi heye. Pir min re nîqaş dikir rastiya pir pê bandor bûm. Ez pir bi xwişkê xwe bandor bûm. Yani demek ku nav civakê de jiyan dikir yani bi rastî yani ne ez jiyan kiribû. Demê em hatin nav YPC bi rastî yani ev pir bandor bûm yani fikrê serokatî, fikrê şehîda, rihê hevaltî yani her tiştek nav YPC de heye. Weke ku jinê nava civakê de yani bi rastî yani werin nava YPC jiyan bikin yani ê baş ve yani ev tiştî wan jina hewce hewce yani nav civakê de jiyan dikin werin vir jiyan bikin û fikrê serokatî û şehîda yani bandor bibin. Yani bi rastî demek ku YPC didît yani jinek û qilêj dest xwe kiriye bi rastî yani pir bandor dibûm nava YPC de. Min pir dixwast tevlê bime û xakem şervî yani tim dihat min re nîqaş dikir de ez pir pê bandor bûm ez tevlê bûme. Bixwe navê min Şervîn Çiya ye. Em ji gundê Efrînê Bositê rûniştibûn. Piştî ku em koçber bûn em hatin Şehbayê. Bi rastî me dijminê xwe nas kir çi ye û çi tune yanî bi rastî. Em niha em yanî Şehbayê rûniştine piştî ku em hatin Şehbayê yanî dê û bavê min em diyarî rêxistinê kirin tevlî YPC'ê bûn. Ez û xakê xwe canda çiya. Em di nav rêxistinê em cêwin e. Bi rastî jî piştî ku ez malê bûm min rêxistin min tu nikî nas dikir piştî ku ez tevî partî bûm bi rastî min her çû nas kir. Xwe di nav civakê de rastî jin pir erzan dibîne. Fikrê wê nizanin dibin fikrê zilam û bes bes wê tiştî dibêjin. Ema bi rastî di nav rêxistinê de tu bibînî meselen Jin fikrê xwe pêşe her tiştekî de pêşe mesela jin bi hêz e û her perwerdeyekê dibîne her perwerde didin bi rastî jin bi hêz e û bi fikrê xwe fikrê rêbertî ne. Bi rastî yanî em piştî ku navî partî bûn me her tiştekî nas kir navî YPG de me jin nas kir me rastî zilamtî nas kir me her tiştekî nas kir.